Careke din dem baş temaşevanên hêja di nehê vê mehê de ji bo cara yekemîn bi awayekî fermî cîgirê Wezîrê Derve yê Hikûmeta Sûriyê Feysel Miqdad ragihandibû ku Şam amade ye danûstandinên xwe bi aliyên Kurdî re aktîf bike, gotibû lê divê ew alî durist bin, dilsoz bin û diyar kiribû ku ti rêyeke din ji xeynî danûstandinan li Sûriyê nemaye. Partiyên Kurdî li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê xwediyê nerînên cuda ne, hemû weke hev nafikirin divê derbarê de bi hesasiyet, bi hesab nêzîkî diyaloga li gel Şamê dibin, nizanin hinekan biryar dane, hinekan biryar nedane lê mijareke gelekî girîng e. Me xwest em vê mijarê bînin ser ekranê bi partiyên Kurdî re ku rola wan gelekî sereke ye li Rojavayê Kurdistanê gotûbêj bikin. Mîvanên min li stûdyo hene, mîvanên xwe bi we bidim nasandin, naskirin û piştre em ê dest pê bikin. Berpirsê yan jî sekreterê Polîtbüroya PDKS Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê Mihemed Îsmaîl, Xêratîkek Mihemed Ehmed Silêman endamê Polîtbüroya Partiya Pêşverûya Kurd, Demokratiya Kurd li Sûriyê Ehmed Silêman, Ebdulsemed Xelef Biro endamê Polîtbüroya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriyê û Ebû Sabir tê naskirin lê Mehmûd Mihemed endamê Polîtbüroya Partiya Yekîtiya Demokratiya Kurd li Sûriyê Yekîtî yan jî bi navê El Wehdê tê naskirin. Hûn hemû jî bi xêr hatin. Dixwazim ji dest dest pê bikim kek Mihemed partiya we nava ENKSê de yek ji partiyên sereke yên ENKSê ye hûn di nava îtîlafa opozisyona Sûriyê de ne jî. Min xwest bizanibim hûn hûn weke PDKSê hûn çawa li vê banga Feysel Miqdad û ya hikûmeta Sûriyê dinêrin? Hûn hazir in biçin li gel Şamê dest bi danûstandina bikin? Xwe eger derfeteke danûstandinê û aştiyê hebe wela ji şer û muaredê û em ne hawiyê muaredan in û miletê me jî gelekî tengav bûye û zehmetî bûye. Lê heta niha me ti bawerî ew ti tiştekî Kurda li cem rijêmê nedîtî. Rijêm heta niha heq muwatana pê ve ew muwatane jî ne muwatinekî yanî heqil muwatane muwatinkî salih li gorî we we dixwazin tiştekî dî ne di kurda re û ne ji pêkhatê dî re heta niha li cem rijêmê nîne. Rijêm di helatê xwe gelkî zeîf de bû jî tiştek li cem tune bû. Niha wed'ê wî ji berê çêtir e û êkcar ew dixwaze rijêm şixulê xwe dike. Rijêm dixwaze kurd herin cem wa Ew hinek ji Kurda herin cem wa. Rast e murahenê dikin ser nakokiya me û neyekrêziya Kurdî. Hemî alî vên murahene hedikin. Lê dixwazin herin cem wa bê bê tiştek. Ji bo ji pêşiya xwe ji ecindê pêşiya xwe ji mufawedata û ji hîwarê û ji nav aliyên navdewletî pêşiya xwe sivik bikin. Vê bêjin bila Kurd bên cem me. Em nabînin ku bê gerentî, bê terefekî dewlî, damin, bê cîheteke, yanî heger tiştek hebe yan Rûsya, mesela niha Rûsya hinekî xwe dide pêş, dibêje ez amade me diyaloga di navbera Kurd û Sûriyê de garantî bikim. Me ji Rûsya re got, Rûsya wefdê me gotin rijêmê rijêmê re danûstandin, me got hûn bibin damin, em ê bikin, dey nekirin. Yanî ne xwe nedan ber gotin em ê bibin damin. Rûsa ji wezîrê xariciyê re jî got. Hûn Baweriya we bi Şamê nayê kek Mihemed? Wellahî baweriya me tenê pê nayê. Bes wextê terefkî yanî heye çawa çêdibe. Yan ew ji cem xwe tişt nabide. Bê xuyakirin bawerîk çêbide dan vî miletî de. Piştî yanî ev 8 sal şer û qeyran û ew mesel rejêm gereke tiştek li cem hebe. Heta niha rejêm dixwaze wek veger li her cihekî Sûriya wek berî 2011 ke eno tişt çênebû. Ev ya tiştekî mantiq vê qebûl nake. Yanî tiştekî cem. Tiştekî cem hebe ne ew dibêje diyar dike û ne wesatetkî qebûl dibe. Fe em ê çawa herin em ê herin yanî tiştekî bawerî zeîf e bi rastî cem me ew qenaet tune ye. Xisara me bi tir tê de heye em zeîf dibin em dûrî hev dikevin em dûrî xeyrana Sûrî û muarada Sûrî û gorî hey'a tefawudê û gorî emeliya siyasî ya got Sûriye musteqbel tev em tevê dûrî wê dikevin muqabil tiştekî Wek wek prensîp Hûn ne li dijî diyaloga bi Şamê re ne? Na, em ne li dijî diyalogê ne, li her kes yanî em ne muaredê dixwazin, em ne tengaviya miletê xwe dixwazin. Saeteke danûstandin û aştî û diyalog ji me re ji sedê salake şer çêtir e. Kek Ehmed, hûn berî werim stûdyo min xeberek bihîst. Nizam çiqas rast e dibêjin Elî Memlûk serokê Emn el Qewmî yan jî îstixbarata Sûriyê mamoste sekreterê partiya we Partiya Pêşverû Ebdulhemîd Hec Derwîş dawetî Şamê kiriye. Xeberek te heye? Yan jî nizanim yanî. Gotin ji min re got min heta tekîd kir berî ez bêjim sedî sede gotin ne sedî sede sedî hezar e. Yanî ekîd e. Li cem me ew xeber tune ew ê got hezar ji te re gotiye. Nizanim yanî. Min got ji ber ku milyona xelk me temaşe dikin ez vê xeberê bînim rojevê dibe tiştek yanî tiştekî wiha tune xebera we jê tune. Tiştekî wiha wek daxwazî heya aniha nehatiye. Lê hûn mesela çawa kek Mihemed te gudarî kir hûn xwedî vê projeyê bûn yanî proje ji berê de hîn ji 2011 û pê ve hûn hûn qenaeta we heye ku Em 2011 em tev li wê dîtinê bûn ku em neçûn Şamê. Bes We dixwest hûn biçin? Wê çaxê em yek ji êgî me got em narin. Lê bi rastî wek yanî piştî xwendinek zelaltir li ser rewşa Sûriya Me got di nav xelkê de û dîtina me eşkere bû, me got me şaş kir neçûna xwe di wextê de. Piştî wê nî yanî. Çima we şaş kir kek Ehmed? Ê ji ber ku bi rastî hîn ew yanî xerabî di Sûriye de nehatibû kirin. Xelkê Sûriye wifûdê wê ji her derê diçûn bi war re rûdiniştin. Li cem me jî yanî berî wê me gelekî dixwest ku ew rûniştin çêbi ti carî yanî rejîma Sûrî bi me re rûnedinişt. Lê yanî tê bîra te di wan hinek karê kirin ji bo xatirê ser xwe sivik bikin. Me 50 salî xebat dikir ku em nasnamakê ji malekê Kurd re bibînin me nikarî. Rast. Di yek biryarê de got 500 600 hezar Kurd tev dibûn muwatin. Bêguman ewaya wê çaxê yanî xwendina tevgera siyasî Kurdî di dîtina min de paşmayî bû. Gotin ev bertîlek ji xwe wexta yanî sivkayîk çêbibe Wê mafê xelkê bê dan. Ji nav wan jî tiştê ê me jî wek Kurd di dîtina me di wê çaxê ku em biçwana rewşa Kurdî û belkî rewşa Sûriyê jî ne di vê qonaxê. Wek dîtina me mumkin e em şaş bin. Ji ber ku we hinek danûstandin jî kirine. Mesela kek Mihemed Îsmaîl dibêje barê me pir bi Şamê nayê. Divê aliyekî garantor hebe ku em piştrast bin diyaloga me bi Sûriyê re diçe yanî em bizanibin berê me li ku derê ye. Hûn yanî hinek hevdîtinên we li gel hikûmeta Sûriyê, li gel berpirsên Sûriyê çêbûne. Hûn di eynî qenaetê de ne ku baweriya we bi Şamê nayê? Na em ne di wê dîtinê de ne. Yanî em ne dibêjin îro. Yanî baweriya we bi Şamê tê? Em ne rejîmê dibînin îro gi hazir e ji bo xatirê yanî tiştekî bide Kurda bi vî rengê gi Kurd tê den. Aha. Yanî em wexta gi anha ez yanî rejîm bi xwe gi divê bi te re wek Kurd bigihê çawa karibe li ser xwe bi tiştekî sivik bike lê bi te re rêkê hel bike û li aliyê din jî nikaribe dîsa Kurd bimînin di mewqifekî cuda de û ew şer li ser wê berdewam bike ya ew dîtina wek muarid li ser wê berdewam bike wê çima bi alîkî tenê re bidû bistîn û heta Lê mesela hûn ê okê bi Şamê re li ser çi esasî bidin bistîn yanî Şamê heta niha gotiye kerem ke werin Şertê we qebûl dikin yan jî daxwazên we çi ne? Dixwazim bibêjim te dî ne me got yanî ê me ne carek û ne du û ne sê çar pênc car yanî bes tenê serekê yanî cemhûriyê me nedîtî û ew jî hat xwestin yanî wê çaxê em ne hazir bû mamoste Hemîd tu bersiv neda. Ji ber bi rastî em neçûne mufewadata dikin yanî em wek partîkê bi tena xwe Baweriya me nayê ku em tenê karin mufewadata bikin. Em Heta niha jî hûn di wê baweriyê de ne eger mufewadat hebin bi em bi tena xwe em nikarin lê em karin riya vekin ew heqek e. Yanî ne rastiyek e îro Sûriye ev heft sal em ji Şamê dûr in. Tevgera siyasî Kurdî û Şam vayê ne em vedigerin xelkê Sûriye tevaya xwe di riyê heger di riya navdewletî re bi û dewlet jî îro Lê vedigerin. Dîtina me îro em bibêjin meselen Tirkiye a gi bêtir biryara îtîlafê destê wê de ye. Tirkiye di estana de bêtir karê xwe dike ne li alîkî de. Estana kî ye? Estana Tirkiye ye. Îran û Rûsya ye. Îran û Rûsya kî ne? Ev rejîm. Yanî wexta ki bigihên li hevhatinekê di baweriya me de wê ser du tişta bigihên hev. Yanî rejîm wê bêje ev muarada bi te re divê tu piştgiriyayê bike. Tirkiye jî wê bêje Tevgera Kurdî ya siyaseta Kurdî ya doza Kurd divê tune be. Her du jî naxe siringê bin erê. Ez ê werim cem Kek Ebdsemed Xelef Biro. Kek Ebdsemed, di kongreyê xwe de we navê xwe guhert, Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriyê. Meselen nizanim ez wisa difikirim. Eger diyalogek dest pê bike ev guhertina nav ji Kurdî ji wek kir Kurdistanî ne astengiyeke li pêşiya wê diyalogê? Belê tê xwestin li ber îro em wek rêkber di nav opozisyonê de wek Encumena Niştimanî Kurdî wek partî jî di hundirê wê de kar dikin û em dibêjin herêmê Kurdî ji gelek pêkhatiya tibê tên, Xiristiyan tê hene, Ereb tê hene. Ji bo wilo jî ev navê Kurdistanî li gor wêna belkî hinkî barê wê li cem rejîmê girantir bê lê li gor hebûna va pêkhatiyê ku heye navekî pêwist e û em karibin li ser wêna kar bikin. Ji ber wilo jî li gor wa baweriya me wake. Hûn di nava ENKS'ê de ne jî yanî partiyeke sereke ya ENKS'ê ne. Hûn wek kak Mihemed Îsmaîl difikirin yanî weke PDKS'ê difikirin ku Diyaloga Şamê gerek e li ser çi prensîban be? Ez dixwazim nerîna xwe bidim wek partî yanî me yanî di bahweriya me de rejîm ji roja pêşî de yanî dîrokî ye danûstandina bi pirsa kurdî dike di bi şêwayekî ewlekarî îstixbaratî dike heta ana. Ji bilî baweriya ku bi rejîmê tune yê piştî vê qeyrana çêbû ev xerabûn û wêrankirina di Ev li alîkî. Li aliyê din jî di 2012 de Cinêfa di dua de em danûstandinê bi rejîmê re dikin. Em wek rêkber di nav opozisyonê de danûstandinê bi rejîmê re dikin. Di bin çavdêriya Neteweyê Yekbûyî, Encûmena Ewlekarî, Hêzê Navdewletî em bi wî rengî dikin. Ji ber çareserkirin li wir e. Ev ê ku rejîm. Li Şamê ye çareserkirin? Na belê. Nav asta navdewletî ye. Çareserkirin di nerîna me de û a ku anha em wêna dikin di nav opozisyonê de û hûn zanin yanî Cinêfê ku çê min Cinêfa dudwa û heta giha Riyada yekê û Riyada dudwa û hetanî îro li nav wa hêzê navdewletî û ew fişara ku ser rejîmê heye hîn ji rejîm xwe nade ber çareserkirinê û heta îro jî li himber ji ber anha em gihane ber yanî desteya danûstandinê çêbûye komîta destûrî çêbûye hîn ji rejîm Pirsgirêka li pêşiya wê çêdike, hîn jî berê xwe daye wê wê hela wek dibêjin a leşkerî bi alîkariya alîgirê xwe ê ku niha di ber wê de danûstandina dikin wek Rûs û wek Îranî. Mesela hûn çi dixwazin ji Şamê kek Ebdulsemed? Yanî meselen yanî eger hûn wek prensîp amade bin bi Şamê re bidin û bistînin, şertê we hene, şertê we çi ne? Çavê ez dixwazim destpêkê dibêjim yanî lawaziya xwe de tiştek nekir. Di vê krîzê de kongirekî behsiya çêbû tiştekî kurdî pê neda. Silêman tiştekî din dibêje dibêje edî Şam ne weke berê lawaz e û bi çavê ku hûn lê dinêrin edî min min duh duh xeberek xwend ku Îtalyayê jî dixwaze sefareta xwe li Şamê veke. Welatên Ereb hêdî hêdî vedikin difikirin ku careke din vegere Camea Erebî. Yanî Şam edî hêdî hêdî ruh pê tê. Hûn nabînin wisa? Anha Şam gava ku bi vî rengê ku tu dibêjî ewaye bibe, li aliyê dê di nav hêzên navtedewî netewî de bazarek dibe ji krîza Sûrî bi tevayî. Di hundirê wê de ez dixwazim anha bêjim bi rengekî fermî heta niha Şamê danûstandin nekiriye. Pirsa Kurdî û bi hêzê Kurdî re. Tenê eva ku wek Miqdad derxistiye û nebûye rengî danûstandin dibe. Îro em li wir wî alî kar dikin. A di jî ez dibêjim heta rejîm ku vegere wê ne ser dema xwe yî berê be lê dîsê ew baweriya ku bi rejîmê tune heger ne hêzên navnetewî bin bi demanat bin ew demanatê dewlî tune tu nikar danûstandinê bi rejîmê re bike. Hûn demanateke duwelî ji kê dixwazin? Ji neteweyên yekbûyî dixwazin? Kesî xwe nedayî ber. Ji Mesela hûn hûn opozîsyon in, opozîsyon bi xwe ne demaneke ji bo we di nava opozisyonê de ji ber ku opozîsyon beşdarî Cinêfê dibe, Astana dibe, Soçî dibe, hevdîtinên din yên navdewletî opozîsyon beşdar dibe. Eger opozîsyon jî ne piştek be ji we re, kî pişt e di wan danûstandina de? Anha Rûs di dema dawî de şan şanda me yê encûmenê re gotin. Lê li hev bikin û danûstandinê bi rejîmê re bikin lê xwe nabî nidam in. Xwe nadiber. Tu kes anha xwe nadiber ji ber baweriya wa jî tune ku rejîm karibe vê anha pê bîne. Anha rejîm piştî ev destkeftinê çêbûne baweriya min de. Dixwaze wê lîskê bike wek wê dema gotegot dema 2011 şand û pêk hat ya xwest xelkê ji hev bixiyanê. Ev rejîma ev qas siyasetê ku ser me kirin. Hûn hinekî poşman nebûne ku hûn neçûne Şamê? Na bawer wê çaxê jî tiştek li cem rejîmê tune û îro jî tiştek. Kak kak Mehmûd Mihemed berpirsê Partiya El Wehdê. Hûn di nava MSD'ê de Meclisa Sûriya Demokratîk de cih digirin û çend caran danûstandinê we jî çêbûne li gel hikûmetê ew danûstandin neçûne serî. Hûn di wê qenaetê de ne ku danûstandin bi Şamê re edî bê encam dimînin ji ber ku Şam şertê xwe li ser we ferz dike? Pêşekî Ez divegerim 2011. Wexta Serokkomarê Sûriye şandiya wek tevgera siyasî Kurdî baweriya min xeletîk tarîxî kirin. Kê? Hereka me û Kurdî. Xwezî, ez leh jî ji xwe re dibêjim, xwezî xelatî bê ne tiştekî dî Tirkî bê. Wî wextî hereka Kurdî bi qeweta xwe bû, ne wek niha bû. Piraniya wê na di bin mecmûa el-ehzab el-Kurdiyê de bûn, gihana Encûmenî Niştimanî Kurd li Sûriya. Wê bi serok komar re danûstandin bû wan ji ber wî şiyand bi ji wana re. Cidî bû wê demê. Wê tiştek wê demê Şam cidî bû di destpêkirina diyalogê. Min dixwest Beşar el Esed Kurda tehyîd bike. Wê tiştek bida wesaiqî wê ne wek tumuha Kurda vana. Wê tiştek wesaiqî bidana. Dibû wesîqek ji tarîxê re çi rejîma bê wê îtîmad ser wê bike. Xwendina min ser çi tê? Îtîfaqiya yazdehê Adarê 1970 erê kir bi hukm zatî ji Kurdistana Iraqê re. Not û di dua Parlemanê Kurdistanê kir federalî. 2005 Iraqê bi temamî dewletek îttîhadî demokratî. Tiştê li ser erdê bi kar dihatin Ji xeyrî îtîfaqiya yazdehê Adarê tiştek kar nehat. Heta DAIŞ hat, ruba daretun nafia, di wî wextî de em ne berdewamî dibêjin, mada 140 ewa çendê sala bû mabû girêpaç kirîbû, cêbecê bû. Ev bû dihê Cinêfat û Astanat û Himêmîm. Heta niha rejîm mubaşir bi opozisyonê re nerûniştiye. Em werin li ser mewqifê rejîm û mumaresatê rejîm. Bi we re rûnişt, Meclisa Sûriyê Demokratîk re rûnişt. Lê li gora ku kek Ebdulsemed dibêje asta emnî de rûnişt, yanî muxaberat rûnişt. Ez Hikûmet rûnenişt. Behsa dewletê dikim, ez ne behsa ewlekariyê dikim. Na dewletê rûniştin, MSD bi dewletê rûnişt Encûmena Sûriya Demokratîk. Dikare bê ji min efû bike ji ber heta welew di MSD de ew kesê çûna PYD çûwa. Ti kesê dîtir ke ew ê ku nûnertiya wa bikin nîne li halê xwe kirina. Me got yanî helwesta Opozisyonê bi taybetî Îtîlafê Ixwan û kesên unsurî û şofînî derheqê pirsa kurdî de bi gelekî ji a rejîmê dijwartir e. Xerabtir e? Xerabtir e bi gelekî. Biraderan her du jî dibê em di nav de ne. Bi qenaetê min em vegerin helwestê wan a li ser tevgera siyasî kurdî û ser pirsa kurdî Bi gelekî dijwartir e ji Esed Zu'bî bi qara pê bikeve û ji Burhan Xaliyûn dest pê bike tev. Ême ez dibêjim hêzek bi tenê danûstandinê bi dewleta Sûriyê re bike şaşitîk mezin dike. Ji ber ew hêz nûnertiya miletê Kurd nake. Gereka yanî çareseriya pirsa Kurdî Em bixwazin nexwazin kêfa me werê newê li Şamê ye. Ne li Bexdad û Enqera û Tehran e û ne li ti derê dî Tirkiyê ye. Kî kî li mihacirîn dibê bera bibê. Kî bê çareseriya pirsa Kurdî bi wiha re ye, bi wê wê dewletê re ye. Divê Kurd bi Şamê re bidin û bistînin. Çi dibe bira bibe. Divê pêşî berî herine Şamê. Li ser çi esasî bidin û bistînin? Ez yanî ez zelal divê aliyek hebe garantî bide yan jî tu baweriya bi Şamê heye? Ez ewilî divê em ewilî xwe xwe li ser xwe baweriya bi xwe çê bikin dû re em ê ên li ser wayê dî. Gelek derba. Hûn amade ne dest bi guftûgoyan bikin li gel Şamê kek Abû Em wek partî bi tena xwe em ne amade ne. Partî din amade ne li gel we dest bi danûstandina bikin. Bisek. Hûn ji bo ji bo hûn li gel partiyên din li ser vê meseleyê axifîne. Ka werin em hev rûnin em biçin Şamê re dest bi diyalogê bikin weke partiya Wahid. Mubaşir me negotiye kesî. Ême em bêjin pêşî pêşî ev nerîna partiya me ya. Em karibin mala Kurdî bi yek helwist bikin. Em bûne bi yek helwistê hingî em dibin hêzeke xurt welew Hinek li xwe dimêzênin yan li me dimêzênin em zeîf in. Qenaetê min quweta herî li ser xwe di va heyama de ewa ku reya giştiya cîhanî qebûl dike. Siyaseta mewdûî û eqlanî ne muxamere ne musawema. Hingî hingî wexta em bûne em bûne yek helwestê em karibin bi hevdû re. Projeyek siyasî hevbeş tevgera siyasî amade bikin, daxwaz nerîna me ji Sûriya tê re bi çi rengî ye û çareserkirina pirsa Kurdî di Sûriyê de bi çi rengî ye. Okey. Şamê gotiye kerem kin werin em dest bi diyalogê bikin, yanî weke Partiya El-Wehdê mebesta min. Ji we daxwaz kiriye ku hûn dest bi diyalogê bikin? Mesela ew ji PYD'ê dixwazin ku biçin dest bi diyalogê bikin. Ew tasrîha Feysel Miqdad dayî ew jî ji bo merem newîne me wek erê pirsyarê ji wa Belê. Şamê wexta 2011 bi resmî xwe ji tevgerê re rûn Hûn neçûn niha jî poşman bûne? Gelek poşman bûne û Yani hûn weke Partiya El-Wehdê poşman in çima neçûn? Destpêkê dem gotiye xelatîk tarîxî ye gerek biçwana û xweziya xelatiya tarîxî bê. Kek Mihemed mesela hûn Kek Mihemed İsmail ez werim cem te. Mesela hûn poşman in bi rastî ku hûn neçûne Şamê 2011 de? Mesela ne poşman yani tu bê bi eqlê îro tiştê 2011 bixwîne yani hingî eqlek halek bû hereka Kurdî tiştek bû wed'ekî hebû. Îro eqlekî dî ye wed'ekî dî ye. Yani ne mesela poşmaniyê ye ne poşmaniyê û bi me ne hingî tiştek da û ne îro jî tiştekî cem rejîmê heye. Em dibêjin diyalog baş e û em jê re hazir in. Bes heger terefkî garantî hebe, her dewlî be, herêmî be, rejîm û xwe tiştna berpêş yanî atmosfîrekî peyda bike, tiştekî wiha Şamê weke PDKS ji we daxwaz kiriye ku kerem kin werin em hev bibînin? Şamê ji me wekû ji me ne ji me PDKS û ne ji encûmenê nexwest. Yanî mesela ne di çi asta îstixbaratî de çi di hikûmetê de çi wezîr çi navbênkar qet tek qet kesekî hewl nedaye ku we bibîne? Mişter got Rûsya gotin helwêsta xwe we xwe bikin yek û herin cem rijêmê. Me got were tu bibe da min Rûs bila bibim terefkî talit garantî. Lê dîrek ji Şamê ti daxwaz ji we re nehat? Na ti daxwaz ji me re nehat. Eger eger meselen kek Mihemed İsmail meselen hûn nafikirin sibê eger diyalog dest pê bikin guhertin çê bibin meselen hûn na her kes tê Şamê hûn hazir in projeyekê amade bikin pêşkêşî Şamê bikin? Ê me kej me nikare her Şamê em hemî memnû sefer in. Yani mesela eger ku bû mesele bû siyas ne eger ku mesele mesele kedine tu metlubî Şamê. Hemî xelkê yani eglebê encümen tev Baş lê mesela na na ew ku mesele bû meseleyê hevdîtin û diyalog û dan û standin niha mesela hemû dewletê erebî û xelecî vedigerine Şamê konsulê xwe vedikin sefaretê xwe vedikin PYD dîrek diçe li gel Şamê den dest bi dan û standina dike hûn nabînin weke PDKS weke ENKS weke partiyên din hûn li derveyî siyasetê bimînin? Ev yanî. Na em nabêjin. Dizanî çawa ne mesela em ême em zanin riya me çi ye. Me qediyekî heye em ji bo xizmeta wê qediye. Tişta ku xizmeta wê qediyê bike. Eger ji bo hizba xwe ba tişta ciyê ji hizba min re xweş bine ew kiriba. Kû de be ferq nake. Em ji bo qediya miletekî ev ne destê hizbekî de ye yan şexsekî de ye. Ew hiqûqê miletekî ne. Xebata 61 sal xebat bê rawestandin Miletê me qurbanî û zor û tendûtîjî û telayî û hemî encam hemî ji rejêmê dîtin. Îro heger tiştekî ji aliyê rejêmê de xuya neke, bawerî rastî kêm e, nîne. Ev yek. Di do ev ev partiyên ku çûn. Proje kek Muhammed Ew ê ku çûn û xizmeta rejêmê kirin û jê re parastin û nefta wê û tiştê wê hemî û ew kirin. Ka rejêmê çi dawa? Îro dibêje vegerin heqil muwatene, vegerin tobe bikin. Vî şiklî ye. Rejêmê negotiye werin cem me di miqdadê yan camêrê dî kî ji wa bêje. Dibêje vegerin tobe bikin muwatin salih bin. Lê ema piştî hevqa xizmet jêr kirine tiştekî rejêmê neda. Lê divê projeyek li ber kek kek Mihemed İsmail. Jêr kirî îro ez nikarim ji Lê projeyek okey. Lê weke PDKS weke ENKS divê projeyeke we hebe. Sibê eger Şamê ji we xwest kerem kin werin em dest bi diyalogê bikin divê projeya we tune be? Tamam. Me projeyê me tişta mesleha miletê me ev yek ya di dua heqê miletê me di kî derê de hebe. Em beşek ji emeliya siyasî am hundirê Sûriye de. Wek Ustaz Abdulsamed got em di heya danûstandinê û tefawudê de ne bi jêr çavdêriya navdewletî rejêm jê baz dide. Rejêm dixwaze nikare bi hemî beşê opozisyonê istihqaqat gelek in. Dixwaze Kurda piçkî bide alîkî, hinek dî bide alîkî ecindê ser xwe sivik bike. Xizmeta ji xwe re dişixulin. Ez jî dibêjim em Kurd gereke felen em ji xwe re bişixulin. Em bê piştvala, bê erzan neçin. Rijêm wextê tiştekî nede, tiştekî xuya neke, terefkî damin tune be. Em emeliya siyasî rastî qediya me tedwîl bûye, qediya Kurdê Sûriyê îro tedwîl bûye di rêya şoreşa Sûrî re. Va heqîqetek e. Ketiye ser astê navdewletî. Min xwest ez wê bizanibim. Me re ev tiştekî muhim e. Em ji wê emeliya siyasî ne dûr in. Em nefs li wext jî taybetmendiya me heye. Yanî hûn wê xeterê nabînin ku hûn sibê li derveyî siyasetê. Min xwest vê bizanibim. Mesela hûn weke ENKS, weke PDKS hûn Xeter nabînin ku li derveyî siyasetê sibê bimînin eger diyalogeke cidî germ li gel Şamê dest pê kirin. Aliyên din jî yani. Halê me ji hemî beşê dî opozisyonê çêtir e. Em him tevlî emeliya siyasî ne, him taybetmendîkî ya me, xisûsiya me jî heye. Û em me veya me em rêkeftîne li gel hemahengiyê. Heger tiştekî xas miletê me hebe, mentiqa me hebe, yanî em karibin tenahîkî cuzekî Sûriya de çêkin ev e encamê îtîlafê pêk tê. Û îtîlaf ji vê neaciz. Yanî em pêvekirîtir in ji beşê dîtir belkî yê opozisyonê. Bes derfet nîne li pêşiya. Okey. Kek Ehmed ez werim cem te. Opozisyon dikare vê pirsgirêka Kurd çareser bike bêyî diyaloga li gel Şamê yanî opozisyoneke cidî maye? Opozisyon ez dibêjim ewa ku bi 127 dewleta dostê wê bû vegeriyayê bê dost e. Baweriya min di bê dost ana. Dostên opozisyonê nemane? Baweriya min di tune ne de yanî gelkî zehmet bûn yanî û dostê wê jî ê ku gi mesleha wa di Sûriyê de Yanî murahaneya li ser opozisyonê murahaneyeke şaş e, belkî ewa hinekî cê kêmanî em nedibêjin em bi war jî ne bi têkiliya de bin. Em bi opozîsyonê bes tiştek ez dixwazim bibêjim Sûriye wek dewletekê wek mesleha vê rejîmê gi dixwaze. Gava gi nebîne muarede muşkila ki jê re di hundir de bi xelkê vi girêdayî. Gava nebîne tevgera siyasî kurdî muşkilakê kare jêr muşkilakê hel bike. Wexta gi dibîne ev opozîsyon destê Tirkiyê de ye emeliyên xwe diparêze di hundirê menzûma eqlîmî de. Xwe bi a dewlî de. Rûsya alîkariya wê dike çilo jêr wê biparêze. Îranê Alî wê dike çilo wê biparêze. Ew ne bi haceta muaredeyê. Diricem Tirkiye bazara xwe dike. Diricem Emrîka bazara xwe dike. Li derveyî xelkê Sûriyê ji ber gi em wek muarede belkî ez tev li wê dibim gi Kurd hinekî baştir xwediyê yanî mesela ana di opozisyonê dika kî reîsê îtîlafê ji navî nizanim. Û xelkê Sûriyê jî nizanin. Ji ber ne bingehek jê re heye, ne hizbek wî heye, ne siyasetek. Hineka mesaliha ew anî, sibe wê bidin alî, evana em bi wan re nikarin bigê tiştekî. Li cem me, di baweriya me de wek partî, yanî em dibêjin wexta ge em wek Kurd, gava ge em bavêjin em helwesta xwe yê siyasî bikin yek. Ez dibêjim rejîm bi alîkî tenê re, anî bi PYD'ê re Tenê bazara dike çilo karibe îtîfaqek emnî ava bike. A ki sibe karibe lê biqulipe. Naxwaze bikeve îstîhqaqek siyasî de. Bes em jî alîkar in bi wêna re ki em xwe nakin wek problemek di îtarê mewqifekî siyasî de rejîm û xeyr rejîmê. Rûsya li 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 Mosko de'w li me kir wek partî got wefdekî çêbikin em ê alîkar bin bi vî wefdî re bi rejîmê re bidin û bistînin. Li Himêmîm em hatin me de'w kir û ewan jî de'w kir bi de'wat resmî heval nehatin. Yanî partî kêm hatin, alî nehatin û alîk nehatin. Em çûn carek û di dosye ne carekê tenê Stas Hemîd ji war got, Mamosta Hemîd vekirî ji war got, got tiştek ne ji bo pirsa Sûrî hela siyasî li cem we heye û ne tiştek ji bo pirsa Kurdî li cem we heye. Ji bo vê na Bê proje wê kî karibe alîkariyê bi wer bike? Yanî Şam bê proje ye? Heya anha bê proje ye. Çima gazî we dike dibêje çi? Zanî çima bê proje ye heya anha? Ne min got yanî ê wê anha hîn ê go gi jê re alîkar dik alîkariya wê dikî gi dimîne ne di hundirê diyaloga xelkê Sûriye de ye. Hîn negihaştî wê astê. Em divê wek îro firsetek li pêşiya me heye em dibînin anha Di dîtina me de Tirkiye, Rûsya, Îran, Emrîka ev lîskvanê gi hatine ketine mesela Sûrî de. Em jî wek tevgera siyasî Kurdî û bêtir ew be berpirsiyarê ew e PYD mesûl e di ber wê nuqtê de. Ewa gi doza me dike tenaqudatê navbêna Tirka û û û û û Rûsya de, navbêna Tirka û Emrîkana de, navbêna Emrîkana û Rûsa de. Qediya me Ji wê yanî gelkî ji wê biçûktir ke em bikin cîzek ji tenaqudatê xelkê. Di wê çaxê em her dixesirin. Ê me li cem me divê em gavekê bavêjin bi alî a gi îro mumkin e. Emrîka va dibê zê derkevim û di bin re jî tê gotin dibêje herin bi Şamê re ew a herî gi kare demanê bide. Baş e Emrîka xwediyê vê helwestê yê bes Emrîka wê berê xwe bide kê wê ser kê ava bike? Ser PYD'ê tenê Em dibêjin PYD'ê nikare. Ser ENKS'ê tenê ENKS'ê nikare. Ser Wehdê em çûn Şamê cara dawî berî 5 meha. Ji me re gotin. Hûn dawet kirin hûn çûn. Kek Ehmed ez dixwazim vê eşkere bizanim. Ji Şamê kesekî ji Mamosta Ebdulhemîd re yan ji partiya we re gotiye werin bi awayekî fermî em dest diyalogê bikin. Bi rengekî fermî wilo tune yê. Çawa çawa gazî Rengekî fermî wilo tineyî bes rengekî din he îro Sûriye tu lê binere ana Mesela berî pênc mehan çawa berî pênc mehan berî ez tişkî bêjim îro tu wek yanî tu wek tu wek rojnamevanek tu karî xetekê veke ew xeta hanê Yanî mumkin e partî giş nikaribin bikin. Em li xetekê digerin ji bo xatirê çilo karibin çareser bikin. Ne muşkilak e. Ez wê dixwazim. Ewa pênc meha. Ewa pênc meha. Ji me re gotin. Gotin. Yanî ev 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 cîhetê gi me ew dît. Ê xwedî cîhetê resmî xwedî biryar in di Sûriyeyê de biryar li cem wan e. Ji me re gotin yanî piştî van mesailê gi hene gotin yanî heger hûn karibin. Ev tevgera siyasî Kurdî. Ha, ev tevgera Kurdî. Hûn karibin ev alî û bi nav jî kir. Bi nav jî kir. Hûn encûmen tehaluf. Heger PYD ji bo bike gelekî baş. Em wê dixwazin. Bes PYD ketî hinek eleqatê zehmet dikare bijê veke. Hûn bên em li Şamê karin tiştekî bi hev re elam bikin. Nav wan dijî maf. Ev maf negotin. Ne me got êm em wek partî heq nadin xwe em îro mufawedata bikin. Bi tenê. Em bi tenê, bes tenê em riya vekin, em karibin bigihên wê qonaxê ge em li ser miletê xwe pê sivik bikin û rê vekin. Ji bo wê jî em hatin, bes tişkî ez temam bikim. Em hatin cem hevalê ê me ji wat ev hevalê partî em û wan PDKS'ê bi hev rûniştin. Me ev niqaş kir, dîtinê me gelekî dûrî hev dibûn. Yanî dîtinek ev dîtin Eva dûrî hev em nikarin îro wek he wek ana hevalê me ew jî dibêje. Dibê em bi aqlê 2000 em îro 2011 hukm bikin ew rast e. Bes gelo tevgerek siyasî ne gerek zanibe gi Sûriye bi ku dire. Ev şaşiya me yî me fêm nekir. Me nizanî bixwendaya. Şam baş e. Şam wê demê gazî we dike bi we re munaqşe dike. Mesela we ji Şamê çi fêm kir? Le merkezî didin, hukm zatî didin, federalî didin. Çi dixwazin? Mişter got. Saz Hemîd vekirî got. Got hûn federalîtê dibêjin em qebûl nakin. Hukm zatî hûn qebûl nakin. Îdara zatî hûn qebûl nakin. Welîd Mielim got hukm zatî hinkî din refd kirin gotin na. Baş e tişta hûn dixwazin. Ev em kurd dewletê dixwazin lo. Ka ji me re bêjin bê hûn medresak ji wer derdikeve. Tiştek ew di wan danûstendina de tiştê bixwazin bidin nabêjin. Kak Ebdulsemed çi dibêjî ser vê meseleyê? Belê Şamê anha danûstandinê ê berê û ê anha jî tu carî derbasî mijarê siyasî û destûrî nebûne. Em nîne? Herê ew ê em nîne li aliyê di jî di meselê rêveberî de yî. Yanî di wî warî de danûstandina Ema Şamê gotiye kerem kin werine vê ve meselan gotûbêj bikin. Çima hûn neçûn? Ez dixwazim vêna vegerînim yanî anha pirsekê bikim. Me vê ji destpêka vê şoreşê re çi ê eşkere û çi ê bi dizî bi rejîmê re kirin, xwezî ji me re bigotana rejîmê çi meseleyê siyasî û destûrî bi wan re danûstandin kirine. Ji ber wek mamoste got anha doza me doza miletekî ye, pirsek kurdî ye, qediya kurdî a ku em jê re kar dikin. Ew heta niha di mejiyê rejîmê de tune ye. Ne berê û ne anha jî dê tune ye. Ji ber wilo jî me got me got anha di nav asta navdewletî de gava em vêya dikin. Mewdû nema girêdayî bi hemahengiyê wek hevalê Mehmûd got. Anha opozîsyon ne hemahengî tenê ye. Opozîsyon bûye Heyetê Tensîq bûye Munasa Mosko bûye Munasa Qahîra bûye hemû pêkhatiyê Sûrî heta hêzê leşkerî derbas kirine. Ew tiştê ku li Estana birin di meselê eskerî de bûn ewana ê leşkerî bi kar dikirin. Di a siyasî de hetanî îro rejîm pirsgirêka çêdike û ne amedeyî ku wêya bike. Ewa ku niha em li wir Dixwazin di nav wê de bikin. Ji ber wilo em dibêjin ti bawerî tune ji ber rejîm hîn bi alîgiriya piştgêrê xwe Bawerî ke Kek Ebdsemed, bawerî bi diyalogê çêdibe ez dibêjim. Mesela berê we hicetê we ew bûn ku PYD rê nade we hûn siyasetê bikin. Kerem kin rêya yan jî pêşmergê we hebin yan jî pêşmergê we derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Lê çima hûn rê didin PYD tenê bi tenê siyasetê bike, bi tenê diyalogan çêbike bi Şamê re, bi tenê biçe biçe Moskow, biçe Washington, biçe Qahîra, biçe biçe Washington. Çima hûn deriyên xwe zêde nakin mesela? PYD rê dide, PYD nikare rêya Misrê, rêya Qahîra û rêya Washington û rêya nizanim Siûdî, Riyadê li we bigire. Na PYD çi yek alî çi bi zorê. Danûstandinê dike. Lê ev pirsaya ji PYD'ê dibe. Ev qas berevanî û qurbaniyê ku çêbûn ji destpêkê de. Çawa çêbû? Şam dixwaze danûstandinê bike wek karmenda bi kesa re. Wê dema şand pey me ji yek jê karibe me bide alî di wê demê de. A di dua ji bo ku karibe me bi kar bîne wek dixwaze. Û em ne amade ne wêna bikin. Pirsek di wê demê jî me ji hevdu kir dema ku 2011. Û ev dîtinaya bi serokê rejîmê re ev komaya her wê çi jê re bêjin. Wê ji te re bêje ji Qamişlê hetanî Der'a evana heme. Irhabî ne û ev ê ku hatin ji camiya derkevin ev ê wa dikin. Ne wa çêdibe. Xelk komîta çêdikin, danûstandin çêdibin, reşpelik çêdibin. Mere tê di danûstandinê dike ka çi projeyê me yê netewî kurdî tê heye wek netewa di dua bi jimara xwe di hundirê Kurdistana Sûriyê de rejîmê heta niha ev heye. Kak Abdulsemed tu bawer nakî. Mesela xelk dipirse hûn çima bi hev re baş e PYD, ENKS, Pêşverû, Hevpeymanî, Tehaluf, aliyên din yên biçûk û mezin çima hûn bi hev re Heyeteke hevbeş, muşterek çênakin naçin Şamê. Wê demê tiştê ku tu dibêjî Şam bi wî çavî nêzîkî we nabe. Mecbûr e Şam bi çavekî cidî bi we re bide û bistîne. Ne di astê îstîxbaratî de, di astê dewletî de wê bi we re bide bistîne. Problem çi ne hûn bersiva hinek ewan nadin meselen? Hinek hinek yanî gav avêtina nadin. Ev ya pêwist e ku em vêya bikin ji xwe yek helwesta kurdî gava hebe divê emeliya siyasî a ku niha em tê de. Rejîm anha jî vegere, anha jî vegere. Çareserkirina siyasî di bin çavdêriya navdewletî de wê li Cinêfê çêbibe. Yek helwestî Li gor yek helwestî bû, edî yek helwestî zehmet e. Edî yek helwestî Ana yekrêzî zehmet e. Got yek helwestî tune bite çawa yekrêziyê çêke. Yanî mesele çi ye? Mesele na mesele ev ev pênc sal in ez di vê Rûdawê de exbaran pêşkêş dikim hema di Rûdawê de pênc sal in hene. Her roj ew dubarekirina yek helwestî û yek helwestî û yekrêziya Kurd edî bû Bû yanî şairekî zîrek hebe dikare romana dîwaneke şeran li ser binivîsîne. Êdî baweriya xelkê bê nemayê. Êdî xelk gavê pratîk dixwaze. Dibê emelî hûn ê çi bikin? Xelk vê dixwaze. Ez dibêjim anha dibêjim ew yek helwesta kurdî gava hebe di wê emeliya siyasî de ye. Rejîm îro vegere çareserkirina rewşa Sûrî bi tevayî û a kurdî bi taybetî wê bimîne li wê. Li gor 22 dua 54 û li gor beryarê navdewletî ku hatî standin. Heqê heqê kek Ebû Sabir nexwin kek Mehmûd. Çar deqî me mane. Kerem ke. Hûn hûn ev tiştê ku me munaqeşe kirin. Yanî hûn mesela projeyeke we heye proje. Wek naverok, wek nivîşkê. Çima yan jî kek kek Mehmûd bibur. Çima hûn qebûl dikin hûn di nava tehalufê de ne, hûn di nava MESEDê de ne, Meclisa Sûriya Demokratîk. Çima hûn qebûl dikin PYDê bi tenê biçe Bi navê we hevdîtina pêk bîne. Projeya we tune be. Dêra em ê yanî naverok niha em vê dê tev da helwestiyê dibêjin û em em ji xwe re tenzîrê dikin. Lê piştî em ji vê stûdyoyê derkevin her yekê eqlî dê tirkê na. Ême bi rastî naverok û nîvêşk em tev derecî zanin bes hinek xwe ser re dixevêzin. Tevgera siyasî nebe bi yek kurdî, nebe bi yek helwestî wê her we lewaz bê. Min gelek derbarê ser erkanê Rûdaw jî gotiya. Min got karê an hatiye kirin. Çi bi rengê leşkerî bê û çi bi rengê diplomasî bê em ê ji mewlûdê bênehk bimênin. Ji ber em ne yek helwest in, xelk jî her yekê hinka ji xwe re bi kar tînin wek dîkor inûva me re hene. Divê gava pêş Ji dêla em ê gazinda ji rejîmê bikin. Em ê Divê çi were kirin? Divê. Yanî hûn ê çi bikin? Divê. Divê hûn ê hûn ê çi bikin? Tişta tê xwestin. Hûn ê çi bikin? Û a em di ber de kar dikin wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriya. Pêşekî em karibin yek helwistiya Kurda çêbikin. Em projeyek siyasî hevbeş nerîna ma ji bo Sûriya tê. Çerengiya û mafê Kurda çilo tê de were çareserkirin. Heta niha mixabin mixabin yek heye ez timam Sê deqî min mane sê yek heye hevbeş yek heye projeyek hevbeş di navberî Encûmenê Nîştîmanî Kurd li Sûriya û rêveberiyê de her du aliya jî me daye pişt xwe. Ew gereke ew wesîqa bibê bibê enwan ji me teva re kî ji me çû kî mehfelî ser wê wesîqê bê ser mafê Kurda bê. Hûn ê çi bikin ku PYD jî we bi xwe re bibe Şamê? PYD we bi xwe re nabe Şamê. Me berê gotiye û em îro jî dibêjin û em ê sibe jî bibêjin. Bi bê yek helwestiya Kurda, bi bê yek mewqifiyê Kurda Teke teke heçiya herê pirsê lewaz dike. Divê eger fiilî em ji bo doza kurdî kar dikin û yek bêje ez leşker leşker bimirhene û yek bêje wela ez di heyet tefawut de me çi ewa ku hamişîne û tu rolî ne bi vê rengî em nagihine tiştekî wê neviyên me yê tê wê neletên me bimînin. Gavên emelî zemanê min du deqe din ma. Gavên emelî hûn ê çi bavêjin? Gavên emelî metirsiyekî li ser deverê kurdî zor heye niha Ji bo diyaloga bi Şamê re mebesta me. Kirinê. Yek sînaryoya Şam Şam bê deverê, yek sînaryoya Tirk bên deverê. Me projeyekî hebe, nêrîneke hebe ku tiştekî hevbeş çêbe ji ber ku ev tişta ku berê çêbûyî ev jî ji encamê rejêmê bû. Hûn amade ne li gel PYD'ê biçin Şamê kek Mihemed? Na em naçin ev ev tiştê ku îdara faşil ku hişt xel hemî dijî me be. Ereb dijî me bin, Mesîhî dijî me bin, dewletê dorûber miletê Kurd bêqîmet ma ew jî Projeyên li ber dest hene ku tenê projeyên li ber dest hene û tenê biçin Şamê bê PYD? Na na em naçin Şamê bê PYD. Bê PYD bê kesî be em ne yek rêziya Kurdî. Me Encumena Niştîmanî Kurdî ewilî çêkir me cewaba sê pirsa da. Yek em li ku ne ji vê şoreşa Sûrî, di do em çi dixwazin, si sê em Sûriya çawa dibînin. Me tev eslan Encumena Niştîmanî Kurdî ser va her siya wext mewqifa ava bû. Kek zemanî biçin. Kek Mamosta Hemîde Hec Derwîş hûn Partiya Pêşverû hûn di nava danûstandin û çareseriya siyasî de divê çi gav were gavêtin? Hûn ê çi bikin? Em dibêjin xeter xeter siyasî ye, haceta mewqifkî siyasî ye. Îro xetera siyasî ser devera me divê Kurd em ne bi vî yanî şewayê ana tiştekî baş e ev nîqaşa me. Nîqaşek nîqaşek siyasî me em wek 2011 li xwe nekin. Îro ag em miletê xwe pê biparêzin em avakirina mewqifekî siyasî gi vê xetera siyasî ser xwe bidin alî. Ev yek. A dinê ez dixwazim bêjim ji bo wilo jî Em hatin, em ji ber xwe hatine. Me xwestî em bên îro Partiya Demokratî Kurdistana Iraq bimînin, ji ber bandora wan ser encûmenê gi alîkariya me bikin ji bo avakirina wî mewqifê siyasî û ne PYD'ê tenê bimînin. Kak Ebdulsemed çi dibêjin? Hûn destpêkê de bi çareserkirina siyasî re hûn ji krîza Sûrî re û bi taybetmendiya Kurdî di hundirê wê de ewa anha di bin çavdêriya dewlet navdewletî de dibê li di nav danûstandinê ku dibê li hemahengiyê bê. Çê li meseleyê destûrî bê, em dibêjin heger em ne li wir bin, kes tune ku bergirî û berevaniyê di ber doza me de bike. Gelek spas, min bêguman bersiva hemû pirsê xwe jî ji we negirtin. Hêvî dikim Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê bikaribin bersiva pirsê xwe bibînin. Spas we heta vê temaşe kir û hem ji va partiyên ku di vê dîbêtê de beşdar bûne hem jî ji partiyên ku beşdar nebûne. Hêvî dikim bêguman pirsê xwe her demê ji wan bikin, ez ê jî pirsê xwe ji wan bikim heta ku rojekê ji rojan çareseriyeke siyasî tê dîtin. Spas we temaşe kir û heta dîbêteke din bimînin di xweşiyê de her şad bin.